Kompanyaya Arsêl îroj ragihand ku dê xizmeta voltê anku têkiliya bideng li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê aktîv bike. Kompanyaya Arsêl ji bo aktîvkirina xizmeta voltê daxuyaniyeke çapemeniyê li bajarê Qamişlo da. Endamê kompanyayê Hisên Badilî derbarê aktîvkirina xizmeta voltê de axivî û got, ew dixwazin xebatên xwe li herêmê zêdetir pêş bixin da ku gelê herêmê zêdetir sûdê ji kompanyaya wan bigirin. Her wiha Badilî teqez kir ku tevî hemû şert û mercên herêm tê re derbas dibe jî lê dîsa ew hewl didin ku hemû pirsgirêkên heyî çareser bikin. Li gorî kompanyayê bi rêya xizmeta Volte dê welatî bikarin têkiliyên bi deng li gel kesên ji derveyî sînorê herêmê jî deynin. لأنه هيك تعودنا ما نسمح للظروف توقف. Xizmeta Voltî ew yanî îtîsal temam îtîsala adî neqeba Arsêl û Arsêl mehellî û duwelî yanî heremî û navnetewî temam ev xizmeta hanê haliyen em ser çuxul in tîmê me ser çuxul e heyî demek em hazir dikin jê re nêzîk û ne dûr wê întîlaq bibe lê ev mu'temer ev feqet îlam bû ji Vê xidmetê re ji bo wan bidin xuyanîkirin bê ev xidmet çi ye. Tiştekî gelkî pêşketî wê civat civak gelekî fêde bike jê bi îtîbara notîsal e. Taban mezayê gelek in, deng zelal e, xurtir e. Yanî yek ji mezayê ino ti bi şexsî re biştexil çiqa dûr be weke ino tu wî na hemberî hev in yanî li cem te yî. Ana mebdeiyen ez ka mişter bêjim ino ser nefsa şerîhe yanî ne hewcî ku user ew muşterek şerîha xwe bixeyrîn yanî nefsa wê şerîhê ew bi xwe wê bibe voltî wê karî biştexil pê. كنا في بعقوبات وحرب.